بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Sehbeta ma îro ser ev gutgutuyên derketî ser mî. Çi dibêjin ev miletê he? Filan kesê xewna xwe de dîtiye mîgê nif ayata Baqara suresiyê de heye. Heçkê vî mî derêxit, bikelînit, vexwitin yê ji vê vîrusa he xilas bitin. Yanê em misliman xwe ewqa acîz, zeîf, kêm dibînîn heta em guhê xwe bidîn va gutgutugên he. Gerek însanê mu'min feraseta wî hebitin. Guhê xwe nede va tiştê he. Dînê me ne dînê mî ye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huve şifâ'un ve rahmetun lil mu'minin. Sadaqallahul azîm. Rabbê alemê dibêje ev tişta Qur'anê de min rêkirî bû hewa min însanê mu'min re şîfa û rehmet e. Rabbê alemê hûnê dibêje me. Lê em guhê xwe nadî vê gotina Rabbê alemê em çîn derê Qur'anê vedikîn em naxwînî ji me re bibe şîfa, em nakî di heyata xwe de ji me re bibe ders, em çî mîlê digerên. Gelek birayên min, xwehên min, abên min, mamên min, xalên min, guhê xwe nedin va gutgutuga. Ev însanên holê va tişta dikine, tavzê xwe dînê li me dikin. Dînê me kirine alet ji xwe re. Însanê berê xwe bide rêya Xwedê, Xwedê Tealeyê we sitirîne înşallah. Ne hewce ye pê mîgê em tavzê xwe li vî dînê he bikîn. Kî bêjitin hewa herin derê Qur'anê vekin, hînê mîgê bînî bikelînin, bêjin tiştê hûn ê nebêjin. Êkî zana dibêjitin, heger hewa bivê hîn miletkê xilas bikînş, rakînş urtê de, wî miletî cahêl bihêlin. Gerek însan yê mu'min, yê bêje ez misliman im, gerek feraseta wî hebitin, ne cahêl bitin. Xwe zana bikitin. Êkî tiştê wê jê re bêjitin, guhê xwe nede va tişta. Xwedê çi gotiye, pêxember çi gotiye, mirov pê wê tiştê biçitin. Em îro pê vê gutgutuga de dikevî dem ji vîrusê xilas bibîn, lê belê îro ji vîrusê xirabtir tiştên li me de heyîn. Bêîmanî ji vîrusê xirabtir e. Bê nimêjî em li însanê nimêj nekitin ji vîrusê xirabtir e. Fihl û finazên me ji vîrusê xirabtir e. Ku em fihlê xwe bihêlîn ew ê nebaş ew ê xwedî hijê nekirî. Vîrus vê jî xem nakitin. Bibe xweyê dest û destmêjê, destmêjê xwe bigire pênc wext, nimêjê xwe bike, heyva Remezanê ve rojiyê xwe bigire, bê emriya Xwedê neke. Ji xwe vîrus bê çi ye, neyê çi ye. Tedbîra xwe pê nimêjê, pê îmanik qayîm em ê stînîn. Ne pê mî em ê stînîn. Dînê me ne dînê mî ye.